Dema we xweş bê guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal, di xelekeke nû ji koşeya nûjdar em ê bi hev re bin. Xeleka îro em li hola Doktor Nîzar Hisên in pispora di nexweşiyê di nana de. Dem baş doktor. Ehla û sehla, ehlen serçav. Kêşeya ku bêhna nexweş ji devê mirova tê, xelk gelkî gazindê ji vê kêşeyê dikin. Dikarî hinekî ji me re ser vê problemê biaxivî? Serçava, ehlen û sehlen. Gelek nexweş carna tên cem me pirs dikin, dibêjin ino ev bêhn nexweş tê, ev çi sebeb e, em çi bikin? Em karin biarifênin ino ev navê raihet el fem el kerîhe ew bexr el fem. Îngilîzî dibêjin halitosis. Eva he esbabê hene, esbab xas hene û esbab am hene. Esbabê am em dibêjin ino muteliqin ba'd el emrad yanî bi hinek nexweşiya ew dibê erad ji arada va nexweşiya. Mesela emradê cihaz tenefusê hene, yê cihaz hedmê hene, tuxmê ma tuxmê. Emrad nêdî hene am muzmin wek da'i sukkerî, wek emradê xûnê, emradê nexweşiya gurçika ma gurçika ev jî heta bi hinek çê dike. Bi îtîbar îxtisasê min yê dirane em direkizên ser Em ê ewel çi ino em herdem bêjine nexweş ziyara me bike wer cem me her sê heyva bo em diran te fehs kin sebeba vê çi ye. Ekter çi em dibêjin li weyhe cersûmiyê li weyhe cersûmiyê çi ye ew mecmûa cerasîme gelek cerasîm dev de hene muteayîş in bi şekil tebîî dev de. Însan wextê tebîî be, diranî û tebîî bin bêhn nîne. Cerasîmê meredî û yê sax, yê selîm yanî her du mutewazin in. Bes fî hal wê cersûmiyê mesen însan îhmal kir devê xwe yan diranê xwe neşûşt ew çê dibe terakum li wê cersûmî yan cerasîm zêde dibin yê seyye Fe bêhn çê dike. Bêhn netîce çi ye? Carna nixûr in, tesewusatê esnan in. Ew tesewusat ma mirûr zemen piştî wext diçi dibe xeracat, carna dibe îltîhabatê rîbat, dibe îltîhabê lisê, teqeyuhat çê dibe, carna tekellusat dora dirana çê dibe. Ew hemû esbab dihêlin û bêhn çê be. Çitnê dî hene muteeliq in bi hufra femawî û çitê nîzîkê hufra femawî weke zewad enfî ew nexweş hinkî muttar e çi bike devê xwe mustemir dihêlê vekirî û tenefus femawî dike. Wextê tenefus femawî bê dev dimêne ziwa. Yanî luab întaca wê hindik dibe, wextê hindik bê bêhn çê dibe. Ji xeyra wê mesela îltîhabatê bel'ûm hene. Iltihabat ceyb el-fekî he, iltihabatê lozat hene, zewad enfiyê ev ji ixtisasê doktor nêdîne. Ji xeyra wilo ino çitnê dî hene bêhnê çê dike ji xeyra tesewusê. Ino meselen cisrin hene an telbîse crowns em dibêjin tîcan hene ev hemû cisr an tîcanê seyî in. Bîkûn gij hatine xeşin in. An meselen ne muhkem in, xwarin wa dieliqê, ew jî dihêlê ew fedelatê team, cerasîmê dev, îstiqlal bikê fursê, eno wa tefessux bikê û piştre gazata întaj kê, ew gazat hemû bêhna nexweş derxê. Carna cîhaznê sînaî hene dev de, ew cîhaz jî redî in, yani seyî in, eno mexber vir de xeta cem wî heye û doktor meselen nerekizandiye ser, ew jî dihêlê bêhn çêbê. Bes bi şekil am em dibêjin nexweş bila eno heta îlaca wê bike divê werê her sê meha ziyara doktorê dirana fehs bike çi hebe nixûr hebe mualece bike tîcanê seyî hebin cisir seyî hebin hemû islah bike tîcanê ceyî taze û baş. Ji xeyra wilo eno doktor çi dike herdem mecûneke baş jêr dinivîsê xasten halatê îltîhabatê lisê Bi îtîbar wextê lisê îltîhab çêdibe ewel arad ji aradê wê ino xûn tê. Ew xûne tefesux dibe bêhnê çêdike. Fe bi talî em dibêjin ino mecûn xas ji bo lisê bê û nexweş birekizêne ser terîqa tefrîşa sehîh ser new'iya mecûn xasten seydeliya bê yanî ew bi îtîbar mecûnê tibbî tênin. Xeyra wilo ino doktor carna mutahîrat na dinivîsê ew bêhnê dirakin. Madek tê de he klorlheksidîn ew mutahhir e. Carna fem dihêlê mueqem mudeke baş yanî ji lewma em dibêjin sibehê nîvro êvarî û piştî tiştek şêrîn piştî tişteke xwaribê tirş bê ew bê yufeddel bişûyê ji bo bêhn çênebê. Û hinek dîrasat dibêjin heta ma'il oksîcînî terkîza wî ku tlatê bil miyê bê 300 ino vê bêxê nav. Yanî ma oksîjenê terkîzeke sê bi sedî bê ev wextê devê xwe werdê madmada yanî rojê carekî bê du cara bê ew dihêlê gazil oksîjen diherirênê dihêlê ev biqayê taam bêhnê nederxe. Û carna heta ino darice cem me ino carna mo giyana bixwe wek xes sebanex ew Heta ino madek di wê de heye klorofîl ew jî dihêlê ino bêhn çênebe. Spas. Saet xweş. Ehlen wesehlen.